berxwedana mirinê berxwedana mirinê çi bêjim ez ketim rewşek bêcarî bi tenha me ji min tê zare zarî gelî li ku bikim ji kîr bibêjim xuya em ji hev bûn pare parî serokê me dibûn rovî li cengê ji wan nayê tukar û alîkarî berê em têne hêrandin bi destwan me têxin davik û torê neyarî dibûn sîpî li dor sukura gelê xwe hemî daxwaz mirandin bi mirarî tu partiya ji bo me nanîn daxwaz hemî bûne dizê qad û mişarî nexwasim ji wan wedîtî dilsoz bawer kin ew herî pîs û gemarî serok bûne ji bo me doz û armanc xwelî li ser wilo millet bibarî hezarê pakrewana bûne qurban hîne eman di nîva şeva tarî hezarê pakrewanan bûne qurban hîne eman di nêva şeva tarî hemî dergeh li pêş me têne girtin hemî dergeh li pêş me hatine girtin ji tu hêle nayê kes bi hewarî çi bêjim ez ketim rewşek bêcarî bi tenha me ji min tenê zare zarî zor spas perîşan